Wekî Yekîneyên Parastina Jin YPJ em komkujiya xedar a ku li ser gelê me yê Elewî pêk hatiye bi awayekî tund em şermezar dikin. Bi ti awayî em komkujiyekî bi vî rengî qebûl nakin. Komkujiya li ser gelê Elewî, komkujiya li ser jinê Elewî, komkujiya li ser tevahî gelê Sûriyê, komkujiya li ser tevahî jinên Sûrî ne û wekî hêza parastina jinan em ê bi ti awayî Van komkujiyên bi vî rengî nepejirînin, em ê bi têkoşîna xwe, bi asta rêxistinbûna xwe, bi gihandina xwe gihandina hemû jinên Sûrî, bêguman em ê lêpirsîn û hesab ji vê komkujiya xedar bixwazin û em dixwazin vê bêjin, bi rastî jî di van rojên Remezanê de ku di alema îslamî de bi ti awayî xwîn nayê rijandin, xwînrijandin wekî Sûcê herî mezin tê dîtin û cezayê herî mezin jî lê tê xwarin. Dîsa di van rojên biharê de ku ji bo me jinan xwedî wateyekî girîng û mezin e ku di encama bedel, têkoşîn û qehremaniyên mezin em roja hebûna xwe, roja vînbûna xwe, roja îradebûna xwe em pêşwazî dikin rojên heştê Adarê de qirkirinên bi vî rengî mezin li ser jinên elewî, li ser zarokan, li ser gelê me yê elewî ê Sûriyê pêk anîn, bêguman cihê xemgîniyê ye, cihê şermê ye û mixabin ku îro her kes li hemberî van vê komkujiya mezin bêdeng e. Îro her kes tenê bi helwestê wekî ku em rewşê dişopînin van vê komkujiyê, vê qirkirinê pêşwazî dike. Heta hinek wekî ku pîroz dikin, wekî ku îşte desthilata Şamê tiştekî baş kiriye. Lê em hemû vê baş dizanin. Bi rastî her çendî hinek hêz dixwazin kêfxweş in ji vê rewşê ji ber ku dixwazin şerê mezheb di nava Sûriyê de derbixin. Lê ev nayê wateya ku desthilata Şamê jî di bin navê ku li bermahiyên Rejîma Baas digerê bi awayekî bê serûber, bi rastî gund bi gund, bajar bi bajar, mal bi mal, tax bi tax qira gelê Elewî bîne. Nayê wateye ku bi dilekî pir sar, pir hênik zarokan qetil bike, jinan qetil bike û bi rastî jî îro hemû kolan bêhna xwînê jê tê. Ev qirkirinekî giran e û ev qirkirin qirkirina li ser tevahî gelê Sûrî ye, qirkirina li ser tevahî jinên Sûrî ye û bi ti awayî nayê qebûlkirin. Bi ti awayî nikare bi rastî jî aramiyê di nava Sûriyê de ava bike, nikare jiyanekî aştiyane di nava gelê Sûriyê de ava bike. Bêhtir bi rastî qirkirinên bi vî rengî, kiryarên bi vî rengî hovane ku hûn zanin qaş û wekî hêza ewlehiya Şamê ku li pey bermahiyên rejîmê ne lê kiryarên pir hovane li ser însanan pêk tînin. Nêzikatiyê ku ajala jî nayê kirin li wan tê kirin. Xwe li ser pişta însanan dikin û bi vî rengî dengê ajalan bi wan dide derxistin. Dîsa di orta kolana de bi awayekî pir hovane însanan davêjin meydanê û qetil dikin. Bi hemû rêbazên herî giran, herî hov esas ev nîşane ye ku carekî din ev kiryar kiryarên DAIŞ'ê ne ku çawa DAIŞ'ê qirkirinekî mezin, komkujiyekî mezin li ser jinên Êzidî pêk anî, li ser gelê me yê Êzidî pêk anî. Esas hişmendî heman hişmendî ye. Bi rastî ji bo wê jî Heger desthilata Şamê eger rastî jî li pey bermahiyên rejîmê ne, ev gerek e bi awayekî hesas, bi lêpirsîn û lêgerînên pir zirav hatibana kirin û bi vî rengî hesab û cezayê pêwîst jî xwestiba. Lê ev jî carekî din nîşaneya vî ye bi rastî jî. Ev kiryar wê zêdetir dijminahiyê di nava gelan de pêş bixe. Ev kiryar wê zêdetir şovenîzmê di nava baweriyan de pêş bixe û ev ê bi xwe re bibe wesîleyekî ku rastî jî şerê mezheban, şerê gelan derbikeve û ev ê jî bi xwe re ji dervayî qirkirinê, ji dervayî talanê, ji dervayî hilweşandinê xizmetê ya jî bi tawayî faydekî xwe li ser tevahî Sûrî nebe, wê xizmetê ji gelê Sûriyê re neke, wê Sûriyê ber bi rewşekî pir bi aloz, pir tevlîhev ve bibe û wê rastî jî carekî din ku çawa wekî gelê herêmê me bi hevdu re. Bi têkoşînekî giran buha DAIŞ têk bir û îro em li hemberî çeteyên qaşo bi navê Artêşa Netewî a Sûriyeyê ku dewleta Tirk piştgiriya wê dike em îro têkoşîn dikin, li ber xwe didin. Bi rastî jî eger em sînorekî ji va qirkirina re pêk neynin wê carekî din DAIŞ bi awayê xwe yî hîna hovtir wê zindî bibe ku hûn zanin ji xwe DAIŞ li gelekî cîhan di nava lêgerînê de ye li cihê ku Firsendê dibîne sûd werdigire, êrîş dike, qirkirinan dike. Li herêma me jî gelekî hewldanên çeteyên DAIŞ'ê di vê pêvajoyê de çêbûn ku xwestin êrîşê gelê me bikin, çi gelê me yê ereb dibe, çi gelê me yê kurd dibe. Ji bo wê em gereke xwedî li vê têkoşîna xwe ya bi sala derkevin. Heger em naxwazin heman sînaryoyê beriya 14 sala jiyan bikin, gere em îro bi hev re mil bi mil hesab ji van Çeteyên ku ev kiryar pêk anîn em hesab ji wa bixwazin. Em bi tawayî neyên lîstokên cuda. Wekî gelê Sûrî taybetî wekî jinên Sûrî em divê ji her demê bêtir hesas, baldar tevlî bibin, nêzîk bibin û em bi tawayî neyên lîstokên ne hêzên derva ne jî qaş û endamên ewlekariya hundirîn ya desthilata Şamê ne ku mixabin carekî din nîşaneya zihniyeta cîhadîst Zihniyeta selefî ku ew ê herî dawî bibe belaya serê xwe bi xwe, herî dawî ê dawiya xwe bi xwe bîne. Ji bo wê heger em naxwazin bigihîne vê astê wê demê îro beriya sibê gerek e êdî dawî li van qetilkirina bîne, dawî li va qirkirina werê anîn û em bi hevdû re bi rastî jî carekî din em vê bawer in yanî Sûriye ancax eger Karî pergala civaka demokratîk, pergala netewa demokratîk ava bike wê ewqasî karibe di nava aramî, aştî û azadiyê de bijî. Li ser vê bingehê em carekê din vê komkujiya giran a li ser gelê me yê Elewî de pêk hatî şermezar dikin. Wekî YPJ em carekê din dibêjin têkoşîna me jinan li her derê Ji bo heman armancê ye. Qeder, qederê me jinan yek qeder e û berxwedaniya me jî wê yek berxwedanî be û em ê bi bi rastî jî li hemû qadan û di serî de jî di qada parastinê de hesab ji kiryarên bi vî rengî kî hêz li pey wê dibe bila bibe. Li cihekî ku jin dibin qurbanî, li cihekî ku gel dibine qurbanî em nikarin bêdeng bimînin, em nikarin vêya qebûl bikin û bipejirînin û em ê heya dawî parastina hemû jinan bikin, em ê heya dawî parastina hemû gelê Sûriyê bikin.